Felemez Ulu Dîwarê Şermê li Iraqê bi hevkariyê dewleta Tirk û PDK li dijî şengalê planên qirêj di devrê de ne. Ev planên ku bingeha xwe ji peymana nehê cotmeha 2020 ya li dijî îradeya gelê şengalê hatî îmzakirin digre, niha jî bi hewldanên nû tên nûjenkirin. Di çarçoveya vê hevkariyê de ev demeke artêşa Iraqê li ser sînorê Rojavayê Kurdistanê û Şengalê di nava hewldanên lêkirina dîwarekî de ye. Ev dîwar dişibe dîwarê ku li ser sînorê Bakur û Rojavayê Kurdistanê yê ji aliyê dewleta Tirk a dagirker ve hatiye lêkirin. Bi lêkirina vê dîwarî armanca Iraqê çi ye? Dixwaze çi bîne serê civaka Êzidî? Di vê projeyê de rola dewleta Tirk û PDK çi ye? Pirsên ku herî zêde tên kirin ev in. Bêguman li dijî vî dîwarê şermê ne tenê Êzidî, erebên herêmê jî nerahetin û xwedî helwestin. Lewma ji bo ev dîwar ango ev proje bi selametî bigeh ji armanca xwe jî wek hêza çavtirsandinê artêşa Iraqê hatiye wezîfedar kirin. Diyar e ku serkêşiya vê projeya qirêj dewleta Tirk a dagirker dike. Ev projeya ku li ser perspektîfa parçe bike û bi rêve bibe hatiye bipêşxistin, piştî lêkirina dîwarê di navbera Bakur Rojava û Bakur Rojhilat de niha hewl didin di navbera Başûr û Rojava de jî dîwar lêkin. Dewleta Tirk bi hevkarên xwe yên heremî re vê dîwarî weke zextekê li ser îradeya gelê Şengalê didin ferz kirin. Li gel PDK hikûmeta Kazimî jî piştgiriye dide vê projeyê. Divê em baş bizanibin ku her çendê ew weke hemleke siyasî ye, her ew qat jî berjivendiyên aborî jî di vê projeyê de di lêkirina dîwar de ne. Perdeyên betonê yên 3 metro û 75 santimetro yetê xwestin ku dîwarekê bi dirêjiya 250 kilometro bê lêkirin. Her çendî ji bo lêkirina dîwar artêşa Iraqê hatibe wezîfedarkirin jî îhaleya vê projeyê şirketên nêzî AKP girtine ser xwe. Lewma perdeyên betonê ku bi van dîwar tên lêkirin ji Tirkiyeyê tên. Heman şirket îhaleya lêkirina dîwarê li seranserî sînorê Rojava û Bakurê Kurdistanê jî girtibûn ser xwe. Divê bê zanîn ku qismekî zêdeyê di navbera Rojhilat û Bakurê Kurdistanê de jî ev dîwar hatiye lêkirin. Ji xeynî vê kirinê derket holê ku artêşa Iraqê baregehên xwe yên li herêmê zêde kirine. Li gorî agahiyan li herêma Ereban 10 baregehên leşkerî li nêzî sînor hatine avakirin. Dewleta Tirk, PDK û hikûmeta Kazimî bi vî rengî hewl didin bi dorgirtina plana xwe ya dagirkirina Şengalê bibin serî. Dewleta Tirk û PDK ji roja rêveberiya xwe ser a Şengalê hatiye avakirin heta niha li dijî gelê Şengalê di nava êrişên dijminane de ne. Ji bo îradeya gel li vê herêmê têk bibin û siyaseta xwe ya qirker li herêmê têxin meriyetê bi hikûmeta Kazimî re di nava xebatê Kurd de ne. Ji ber helwesta gelê Şengalê û dengeyên siyasî yên li Iraqê heta niha wekî dihat xwestin nikarin van planên xwe yên qirêj pêk bînin. Li bi taybet piştî hilbijartinên pêşwext ên parlamentoya Iraqê û neavakirina hikûmeta nû aliyên peymana nehê cotmehê îmza kirine xwe hîn bêtir nêzî hev kirin. Ji bo vê peymanê têxin meriyetê di nava hewldanan de ne. Heta niha sekin û helwesta gelê Şengalê li dijî vê peymana bêyom xurt bû. Gelê ku ji nebûnê hebûn ava kir û li dijî hemû êrişên dijwar xwe parast, bi îradeyeke xurt xwedî li hebûn û îradeya xwe derdikeve. Lê bi lêkirina dîwarê şermê hewl didin têkiliya Şengalê ji herêmên din qut bikin û tenê bihêlin. Bi vê ambargoyê tê xwestin îradeya gel bêşikandin û têk birin. Lewma divê li dijî van pêkanînên dermirovî ne gelê Şengalê tenê, hemû gelên herêmê xwedî helwesteke xurt û têrker be. Rê nede ku îradeya gelan bê sînordar kirin û têk birin.